Zêdetir ser mijara girtina HDP'ê bi taybetî jî ku em behs dikîn hatiye paşxistin hindek em ê birawestin. Birêz Ehmed Kaya cêgirê Serokê Giştiyê Parta Însan û Azadî ji Diyarbekirê payekê rasta xwe digel me de. Birêz Ehmed ev demê ya baş bi taybetî jî weke Selahedîn Demîrtaş gotî. Eger mijar bo rastî kete rojevê de dîsa girtina HDP'ê mebesta wî her tiştekê hed yanê pêtivî bike dê HDP bike li wî demî Hîn jî weke parteke Kurd nava Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê dê dê alîkariya HDP'ê bikin yan jî çi planeke wisa we nîne? Deng çû. Berê zehmet tev demê te baş weke diyar bû tu hîn dibêjin deng çû pirsgirêk ya dengê eger çareser be ez dubare behs bikim. Eger HDP pêtivî xwe be hîn weke partên partên Kurdî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Temam fermo wî demê hîn dê çawa alîkariya HDP'ê bike? Ku li dijî rawestin li ser girtina HDP'ê, dijî AK Partiyê, dijî desthilatê. Belê. Yanî piştgirtina HDP'ê ji bo negirtina wî re bi terefê ku em karibin bidine holê, derxine holê ew e ku daxuyaniya bidin li hember civakê em bêjin em jî bi HDP'ê re ne, Ev girtina HDP'ê doza girtina HDP'ê bi tenê nine. Bi gel bidin fehmkirinê ku ev pêvajo bi tenê HDP'ê eleqedar nake. Pêra partiyê din a, temamî demokrat a, temamî evê ku mafê însan diparêzin ji bo girtina HDP'ê vana tev gere helwesta xwe derxin holê. Lewra girtina HDP'ê astengîkî mezin çêdike li ser demokrasiya Tirkiyê, li ser mafê însana, li ser azadiya însana. Ji bo wî jî em vî pêvajoya hanê pêvajokê ew hat xwînin û bi vî manê em bi gel bidin fehmkirinê ev ya destegekî, ev ya piştgirtîkî pir mezin e. Zêdetirê wî jî tiştekî ku em karibin tune. Yanî ji halî hiqûqî ve HDP wextê ku em bêjin doz vebibe û li dadgehê vî dozê were dîtinê ji halî parêzera de filan jî xurt e, kare xwe mudafee bike. Ji vî halî de jî tiştekî bikeve ser milê me ji bo wê parastina wî re bi parêzera re em jî karin têkilatî deynin û parêzerê nêzê xwe jî karin bişeynin dozê ji bo wê parastinê re. Paş de vekişandin yan jî vegerandina dozê ji aliyê Dadgeha Bilind taybetî jî di vî demî de hîn çawa dinirxînin? Şiroveya we ji bo meseleya vegerandinê taybetî jî pêngavek vegerandinê yan jî gîrokirina girtina HDP'ê hîn ji bo çi vedigerînin? Mebesta Dadgeha Bilind çi ye? Daxwaziyeke AK Partiyê heye da ku rewşê hindek aram bike yan jî tiştên din pişt perdê hene? Yanî bi rastî di pişt perdê de hinkî tişt digerin bellî ye. Yanî meriv ji siya wan fehm dike. Di pişt perdê de hinkî vir de diçin, hinkî wir de diçin. Wî siya wan dixanê dike li holê. Lê belê vegerina dadgeha mezin ewiya ez dibêjim Ji bo ku ji halî teknîkî teknîkî de, teknîkiya hiqûqî de di dosyeyê de pir zêde kêmasî hebûn, ev ya wextê qebûl bikirana yanî dibû skandalekî meztir. Yanî daxwaziya girtina HDP'ê halê hazir di vî pêvajoyê de skandalek e. Qebûlkirina doza wî bi vî dosya hanê, bi dosyakî ku ewha ji bo ku bên girtinê elel ecele hatiye amadekirin û li ser siparişa MHP'ê hatiye hazirkirin. Wextê dadgeh viya qebûl bike, skandalekî ji girtinê, taleba girtinê meztir wê derxe holê. Ji ber wî jî mehkemê qerara îadê ku wextê da en hindik di vî pêvajoya hanîn de parastina terefekî hiqûqî jî tê de kir. Yanî ez dozekî ewha bi qeşmerî, bi elel ecele, bi şekilkî ewha besît hatibe hazirkirinê ne layîq e qebûl bikim. Ji xwe re layîq jî nedît. Ev ya tiştekî jî baş bû. Lê belê di binê wî de dibe ku AK Partî zî hesabê negirtinê bike, ew jî cesaretekî bide dadgeha mezin di vî warî de. Yanî bi daxuyaniyê xwe, di binî re, di hevdîtinê xwe de belkî têkilatî danîbin, gotibin em bêjin ji teref teknîkî de wextê kêmasî tê de hebe, di vî warê de tewîz nedin. Lewra ku eger AK Partiyê zî piştgirî bikira bi tevayî bi viya re, li ser wan bandor danîtana, belkî bi vî halê îade jî nebana. Selahedîn Demirtaş nava girtîgehê de bi taybetî jî mijareke giring behs kiriye. Ew jî niyeteke AK Partiyê renge hebe ku dîsa sîstemê bigorîne ji pergala. Serokatiyê ji bo parlamentariyê. We çiha ji vî babetê heye? Belê. Mijareke wisa bi rastî heye hevdîtinên AK Partiyê hene li gel partên muxalefetê yan jî tiştekê dûr e guherîn taybetî jî yani heta girtina HDP'ê jî di nava vê meseleyê de cih bigire. Bi rastî ji teref ew ê dina jî ev gotin di holê de heye, li piyasê digere, tê goyê me jî. Yanî di beriya birêz Selaheddîn vî daxuyaniyê da jî jondir di derva de evan gotina dihatin goyê me. Yanî AK Partî dixwaze sîstemê ji no de bigewirîne û vegere sîstema parlamenteriyê. Sîstema parlamenteriyê ema ka ew ê şeklî wî çawa be, wek tam motamot wekî berê be yaxud hînkî tê de Gewrandinên no hebin, ew ya naveroka wî ne ne bellî ye. Lê belê ger lêgerînkî ewha heye û di vî warê de hûn dizanin AK Partî zemanekî dirêj e dibê em no ji no parava em bêjin makezonekî çêkin, anayasakî no çêkin. Ev ya jî dide nîşandanê ku di viya de Sîstema berê ya parlamenteriyê bi şekilkî belkî no, daha jî bi şekilkî berfire bê nîqaşkirinê, di nava viya de, di nava vî pêvajoyê de bê nîqaşkirinê. Hawê ku em dişopînin hevdîtina Hudaparê bi van partiyê Kurdistanî re û ku anha digere, ez dibêjim di naveroka wî de hinkî tişt xeber dane bi AK Partiyê re. Wekî hûn dizanin Serokkomar ziyaret kiribûn. Di pey ziyareta wî re jî hinkî ziyaretê din hatin kirinê. Em dibên ev ya bi destûra Serokkomar e belkî jî bi teşwîqa wî ye ji bo gewrandina wî re. Û di naveroka wî de jî bi me re hevdîtin teklîf hat kirinê paşiyê zî jê ew bûn, jê em bêjin poşman bûn. Yanî teklîfa randewûkî li me kirin. Me di nav xwe de nîqaş kir em randewû çi ro çawa kîja saetî de bikin. Di pey re vegeriyan îptal kirin. Eger me bi wan re hevdîtinekî kiriba, di dîtina wan a taybet de ka li ser vî astê çi hatibû axaftin, me yê hîn biba. Lê belê em ji derve de qasê ku dizanin lêgerînkî ewha heye ji bo vegeriya sîstema parlamenteriyê, lewra ev sîstema hanê AK Partî zî Erdogan jî dizane ku xitimand, sîstem hat xitimandinê, ji wan re jî bû astengîkî mezin. Tiştê ku hêvî dikirin, dixwestin li ser vî sîstemê Ava bikin bi dest wan neket ji wan re bû wekî em bêjin sokakekî ku tê de êdî rê hate xitmandin. Ji bo wî jî vegera wan a ji vî sîstemê di vî pêvajoyê de bi rastî meqûl tê xanê kirin. Tamam. Aliyekî din taybetî jî siyasetvan wisa behs dikin. AK Partiyê zerer kir dema gotî em dê HDP'ê girîn û HDP qazanc kir dema mijar bûye girtina wê çunke hêza wê zêdetir bû yani qazanca wê dabû. Çunke gelek piştevan bo çêbûn. Rast e ev axiftin ji ber hindê jî mijara girtinê rawesta ji aliyê AK Partiyê ve û dadgeha bilind ve yan jî dîr e. Yanî gotina ku em bêjin li ser HDP'ê hat kirinê ew ê were girtinê ji roja ku no kete rojevê hetanî anha ev ya ji HDP'ê re Ji bo ku neheqîkî ji teref miletê de, ji teref gel de neheqîkî tê manekirin, wateya wî viya neheqîkî ye li HDP'ê tê kirinê, bibe nebe însanê xwedî ujdan ev ê ku êdî di vî pêvajoya Tirkiyê de dizanin ku hiqûq rakirine ref, li dora HDP'ê parastinekî û xwedî lêderdketinekî kirin. Ev ya em bêjin di pêşiya me de hilbijartinekî nêz çêbibe, çiqas nêz be ez bawer im ê ewqasa di denga de jî xwe bide nîşandanê. Dengê gel wê li dor HDP'ê daha pirtir be, daha xurtir be. AK Partî zî wê kêmtir bibe. Lewra win jî dizanin hesabê MHP'ê li ser Kurdistanê tune ye. Li ser dengê Kurda ti hesabekî wî tune. MHP dizane ku çi dibe bira bibe Kurd dengê xwe nadine MHK'ê. Wê îstîsna xaric yanî pir kêm. Lê belê AK Partî li Kurdistana Tirkiyê bi HDP'ê re hetanî pêvajoya nuha em bêjin hilbijartinê beriya vî evê ku çêbûn seranser pê re ew dikirin. Yanî em bêjin bi denga de bi hev û dû re reqabet dikirin. Di vî pêvajoya ku roj bi roj astengî li Kurda çêdike li ser siyasetê, aborîk dikeve astengiyê û qerarê nehiqûqî didin, em bêjin dadgeh ji bo Selahattin Birêz Selahattin Demirtaş re Ew nîşan dide, derketina wî, beratkirina wî, texliya wî dide nîşandan, vana jî li qarşî wî helwest datînin û dibêjin em bernadin. Evana tev ji AK Partiyê re astengî çêkirin li Kurdistanê. Doza girtina HDP'ê di ser re qelapt. Yanî êdî bû ku dibên ya nuqta paşî. Ev ya jî ji AK Partiyê re bibe nebe astengîkî mezin e û ez bawer im nav AK Partiyê de jî li ser viya nîqaş tênê kirinê. Hinekî ev ê ku daha nîsbeten eqlê selîm di serê wan de mabe, ka çend kes in ev ya jî sebebê nîqaşê ye. Lê belê di nav wan de jî nîqaşekî bellî ye heye. Ji bo wî jî ez bawer im AK Partî zî di ferqê de ye girtina HDP'ê jê re astengî ye, ji HDP'ê re jî wê fayîde bide. Li ser viya jî hesabekî muhendîsî kî no belkî bikin. Temam. Birêz Ehmed Kar, Cêgirê Serokê Giştî yê Parta Însan û Azadî ji Diyarbekirê payeke rasta xwe gel me dabûn. Zor spas bû. Spas.